Her roj em destên xwe bi deredora xwe bikartînin û bi wî awayê gelek mîkroban berhev dikin. Ji ber ku têgerandina mîkroban sebeba gelek nexweşiyan e, bingeha hîjyena destan ji bo jiyana rojanê ehsan e. Ji ber wê destşûştinek durist ji bo parastina tendurustîya me gelek giring e. Ev video pêşniyara WHO ye, rêxistina tendurustî ya cîhanê, ku mirov bi çi awayî destê xwe bişo. Destên xwe bi avê qenc şil bike. Dûre têra xwe sabûn li destên xwe bike. Qefa destan li hemberî xwe bide. Qefa destê rastê li rûyê faşiyê destê çepê bide û tiliyên xwe li hev bide. Dûra dubare bi desta dinê bike. Qefa destan li hemberî xwe bide û tiliyên xwe li hev bide. Tiliya girdikê bi qefa destê rastê re bizîvirîne. Dubare bi desta dinê bike. Tiliyên xwe bi hev ke û pêş û paş li qefa destê çepê bizîvirîne. Dubare bi desta dinê bike. Destên xwe bi avê bişo. Destên xwe bi desmalek paqij zwa bike. Bi desmalê mûziqê bigre. Destên te niha paqij û piştrast in.